Hediye Abdullah Hevseroka Heyva Sor a Kurd îro em li bajarê Kobanê ne bi destekdayîna Heyva Sor a Kurdistanê gelek spas her û her ji bo valîkariyê han yê ku dilê malbatê ku pêwîstiyê we heyî xweş dike. Îro em li bajarê Kobanê bi taybet em li saziya malbatê şehîdan a. Hevjînê şehîda yê ku hejmara we 735 hevjîn wê weke diyarîkê ji bo em bêjin cejnê ji bo wan û zarokê wan diyarîk ji wan re were pêşkêşkirin. Spas ji bo Heyva Sor a Kurdistanê.